Tu dibînê dayê. Va ye dîsa eyd hat û bêhna dest û hemêzên te bi xwe re hanîn. Dîsa eyd hat û dîsa birînên bîranînan ji ber hev pişkifîn. Dîsa eyd hat lê dîsa ji te dûr im. Dîsa bi tîbûn û bi hesreta dîndina te wek her car êstirê di me bûn lehî. Dîsa eyd hat lê bê ez xwe çekim dest û hemêzên te û bêhna zaroktiya xwe ji te bîn kim. Dîsa eyd hat û dîsa destê min ê vê hene bimîne. Dîsa ez ê wê kenê sexte daynim ser lêvên xwe û bi ya derdora xwe re bikenim. Û bi dizî bigirîm. Dîsa ew ê gunab li xwe kirî xerîbî ê hîşev were û min fêr bike çawa navê te dayê bi êstirka binefizînim bi ser dîwarên şevê. Dîsa eyd hat, dîsa ez ê wêneyên te li ber xwe dînim û jê re bêjim. Her sal û tu bi xêr be di dilê min de dayê. Dîsa eyd hat. Û dîsa û dîsa û dîsa. Ez ê çend salê din ji te dûr bim û çend nameyê din ji te re birê bikim û heya kengî li hember zilma dûrbûnê bikim şer. Xwezî dikim dayê, xwezî dikim bazarek hebe û min ev çend salên ji te dûr tê da firotibana. Dîsa eyd hat û dîsa wek her sal ez ê hest û hêviyên xwe ji te re birê bikim. Tevî wê dilê min li ba te hiştî. De tu jî hemêz bike dayê. De tu jî hemêz bike. Wan diyarê di min û li ser lingê xwe li ba ke û di xew ke bi lorînekî ji dengê xwe yî xweş. Belkî bişke taya vî canî. Belkî bişke taya vî canî. De belkî bişke taya vî canî.